Silav roj başı var baş hevanno ken nûçeyên ku me Amedeke nedixwazim ji wara pêşkêş bikim nûçeya me ya sereke di derbarê vekişîna ji zapê ya hêzên gerîla ji zapê vekişiyan nûçeyek hinekê balkêş e tabî me dixwast em bibîsin ku dewleta Tirkiye ji zapê vekişiyaye ji bo xatirê pêvajoyê em li bendê bûn ku êdî dewleta Tirkiye jestek bike ji bo niyeta pak nîşan bide ji zapê vekişê lê tam berovajî çêbû hêzên gerîla ji zapê vekişiyan sebeb çi ye çima ye daxuyaniya tevgerê heye di derbarê vekişîna gerîla ya ji zapê em hema dest pê bikin hevanna wekî din gelek nûçe hene di dorê de niha ev nûçeyê aliye rast e tabî hûn ser ekranê dibînin şer heqeten tiştekî pir pîs e hevanna yani xapînok e şer lehengan di nava du saniye da dikare bike xayîn jî xayînan dikare bike leheng jî şer dikare heviyên ku di dilê însanan de ava dike ser û bin bike şer dikare hilweşîne şer pîs e şer dixapîne însanan niha ev diyaloga di navbera milletê Kurd û dewleta Tirkiye de bi kêrî aliyekî hatiye heta niha elbet bi kêrî me jî hatiye hin gelek aliye avantajên me jî hene hem di derbarê Rojava da em dibînin şer û pevçûnkên biye tehdît gefên dewleta Tirkiye li ser Rojava kêm bûne ewladên me nayne kuştin şehîd nabin di vî aliyê de pêşketinê baş hene elbet milletê me hinek êdî vegeriya ser xwe civîn çê dibin em hinek pêşaroja xwe bi xwe dibînin bi hev dişêwirin em ber bê Kuderê ve diçin şerê me ê pêncî salan heta Kuderê hatiye ji vir û pê ve em rê û rêbazekê çawa biceribînin ji bo em bigêjin azadiya xwe serxwebûna xwe ji bo em bikaribin qedera xwe siberoja xwe bi xwe tayîn bikin ev pêvajoya em di nav dane ji bo vîya hemî gelekî mühim e niha ev diyaloga me û dewleta Tirkiye elbet bi kêrî aliyê dewleta Tirkiye jî tê bi kêrî AKP jî tê ê gavan da vê je yani hinekî ji aliyê xwe ve wisa xuya dike em bêjin tavîzan dide aliyê Kurd e lê aliyê ku tu gav nawetine heta niha aliyê dewleta Tirkiye armanca wan ew e ku hêzên Kurdan bê per û bê bask bikin milletê Kurd bê pergal bikin di vê derê de dixwazin bigêjin armanca xwe heta niha mesela tu girtiyekî Kurd bernedane heta niha tu heremekê şer xalî nekirine dev ji heremekî şer bernedane ji başûrê Kurdistanê dikaribûn vegeryana vekişiyana ne tenê ji Bakur yani ji başûr jî ji deverên din jî bi qasî sî çil dever hene li başûrê Kurdistanê li wê derê baregehên xwe eskerî avakirine di van deh panzdeh salên dawî de dikarîbûn ji hin deveran vekişin yani wekî jestekî niyeta pakiyê dikaribûn nîşan bidana zap mesela yek ji wan hereman e hêzên gerîla bi salan e li wê derê ne nake yani dewleta Tirkiye vê yekê nake xîtabê civaka xwe dike dibêje em ê terorê tek bibin em ê Tirkiyeyekê bê teror ava bikin tam berova jî ji me Kurdan dixwaze ku em ji zapê derkevin ji me Kurdan dixwazin ku em Bakurê Kurdistanê derbikevin ême milletê Kurd belkî karakterê me civakî ye em tim hewl didin niyeta xwe ya pak nîşan bidin zap bi tevî bi dehan herêmê din yên şer beriya diyalogê mixabin kete destê dewleta Tirkiye ew herêmên tije çîrokên lehengî niha dibin Potînên eskerên dewleta Tirkiye de elbet ne dawiye li benda nifşê nû yê serhildêr e zarokên me ewladên me siberojê de wê serî rakin ew ê dewleta Tirkiye ji Kurdistanê derxînin şik û şûbha min tune ye dewleta Tirkiye bi Potînên xwe nikare li Kurdistanê li serê çiyên Kurdistanê bisekine dewleta Tirkiye ancak dikare bi rêbazên medenî bi Kurdan re bijî rêvazên gayrî medenî nikare bi Kurdan re lev bike ya dewleta Tirk ev çil salan bi şer nekarî bikeve heremê bi rêya diyalogê herem xizbin kontrola xwe rewşa ku em tê dane me değişîne elbet derketina ji zapê ji bo hêzên PKK meseleya man û nemanê bû heta niha yani devera herî stratejîk ên heremên parastin ên medyayê bû zap deverekî ne piçûk e jî temam weke sêgoşe tê dîtin lê bi qasî 15 kilometre berfireh e dirêj e dikeve nava sînorê Bakurê Kurdistanê û başûrê Kurdistanê li ser xerîtî hûn hat karin bibînin li ser ekranê heye yani ew ji Şemzînanê bigire heta Rojhilatê Kurdistanê jî yani sêgoşeyekî navbera Rojhilatê Kurdistanê başûrê Kurdistanê û Bakurê Kurdistanê de ye zap tam di navê de ye
Gare niha dibin kontrola gerîla da ye. Hevan niha mesele ez cih didim daxuyaniye hepegî. Elbet şervanên Kurdan li hengiya xwe nîşandan, xwe îspat kirin. Em tu tiştekî zêde nikarin ji wan bixwazin. Heqê me jî tune ji ber ku wan xwe nîşan da. Wan xwe îspat kir. 10 salan bê rawestan li hember dewleta Tirk ya hovane êriş dikir li ber xwe dan. Ew qas teknîk pêşketiye. Ji termalê bigirin heta bikaranîna gazên kîmyewî, heta wan dronên ucube, hêzên gerîla herçend bikevin zehmetiyê jî li hember vê dewletê li ber xwe dan. Niha ji bo xatirê vê pêvajoyê beriya diyalogê dewleta Tirkiye herema ku 10 sal nikare bikeve ketê. Evaya tenê em hinek êşa xwe bînin. Em nexemgînin. Ewladên me yek ji wan jî saq bimîne, yek ji wan jî li ser piyan bimîne ji şer filitî be ji bo me serkeftina herî mezin ew e. Ji bo me însan mihîm e hevan. Yani hêzên gerîla çawa ku ji Bakurê Kurdistanê vekişiyan niha ji herêmên parastinê yên medyayê jî qismekî ji herêmê vedikişe. Yani metîna ava şîn heftanên Xakurk niha mixabin dibin kontrola artêşa Tirkiye de ye. Gundê wan hereman hatin valakirin. Di demên pêşme de eger dewleta Tirkiye çeteyên xwe ê li Rojavayê Kurdistanê bîne bi tevê malbatê wan li van hereman bicih bike, em şaş nemînin. Karakterê dewleta Tirkiye herema ku ketî zor bi zor wisa zû bi zû rehetî dernakeve. Ancak dîsa em hêvî nakin ama şer û pevçûnekî pir ciddî lazim e ji bo ku dewleta Tirk derkeve ji wan hereman. Ne tenê ji başûr jî ji Rojava jî divê derbikeve. Elbet di nava meselê de siyaset heye, taktik heye. Tiştekî didî berdêla wî de 10 tiştan bi dest dixî. Tiştên din, qezencên din hene mirov bi dest dixe. Ji bo min tişta herî bi qîmet elbet ne parastina herêmekî ye. Şer pir cuda ye. Ji bo min tişta herî mihîm elbet ji bo min meselen ne? Yani jiyana gerîla, hebûna gerîla li heyatê bimîne ji bo me esas ew e. Parastina jiyana însan mihîm e. Merû bikaribe gundê xwe dîsa ava bike, însanên me vegerin ser mal û milkiyê xwe, seviyê xwe, tiştekî baş e. Zap heremên din ancak bi serhildanên gel, bi piştgiriya gel dikarin werin azad kirin. Ê min baweriya min ev e. Zap bi tenê bi şerê gerîla, bi lihengiya gerîla nikare were parastin. Milletê me Bakurê Kurdistanê bi milyonan rabin ser xwe ji dewleta Tirkiye bixwazin ji zapê derkeve, ji herêmê parastinê yên medyayê derkeve, dikare bi ser bikeve. Milletê me dikare vê bi dest bixe. Milletê me bi hêz e. Ji salê nodî heta niha tim bi serhildanan kariye tiştan bi dest bixe. Bixwaze Selhedîn Demirtaş di navda hemî girtiyê me siyasî dikare bide berdan. Tenê îrade lazim e, biryardarî lazim e, rêxistinbûn lazim e ji bo ku bi dewleta Tirkiye hin tiştan bide kirin. Ez dibêjim girêdayî hêz û piştgiriya milletê me Bakurê Kurdistanê ye. Yani di vê derê de hevan hêzên gerîla yani qehremanên me ê milletê Kurd heqeten em minnetdarê wan in. Em şahidin çawa di van 10 salên da wê de ew qas tünel kolan, şikeft ava kirin, baregehên xwe yên eskerî ava kirin. Di nava ew qasa bêîmkaniyetan de bi rêyên dîplomatîk çek û sîleh bi dest xistin. Li hember wan dronan, li hember balafirên şer çawa karîn teknîka xwe bi pêş bixin. Em şahidê wan hemû tiştan e. Di mesela îspata lihengiya şervanê me de tu problem tune ye. Em minnetdarê wan in. Tiştekî din lazim e. Serê hildana milletê Kurd lazim e. Evet. Di vê derê de ez dibêjim mesele ev e. Daxuyaniya HPG heye li ser mijarê ka çima vekişiyane. Mesele daxuyaniya HPG jî ne. Niha êdî li ser navê Partiya Karkerên Kurdistanê daxuyanî nayê dayîn, li ser navê HPG nayê dayîn. Rêveberiya tevgerê. Cara beriya niha jî wextê ku ji Bakurê Kurdistanê vegeriyan navê rêveberiya tevgerê bikaranîn. Ez berî ku bixwînim me dixwazim emîn bim ku dengê min tê we dîmen baş e. Dîmen baş e, deng tê we ji me re bêjin erê ez bidomînim hevan. Tamam e? Süper.
rast e hûn jî hemfikirin ku kilîta meselê esas mesele serhildan e. Heta ku serhildan nebe 10,000 gerîlayê me jî hebin, 10,000 lehengê me jî hebin, li zapê jî, li tu derekî din bi tena serê xwe nikare. Bi tena serê xwe hêzên eskerî nikare. Mecbûr hêza gel lazim e. Yani şerê şoreşkeriyê gel ev e ji xwe. Di daxuyaniya Rêveberiya Tevgerê de hate ragihandin ku bi 16 mijdarê re hêzên gerîla yên li Herêma Zapê ku rîska şer li wan de re hebû, vekişiyane qadên cuda. Rêveberiyê got, em divê baweriyê dane ku evgava me ya nû wê xizmetê ji çareseriya pirsgirêka Kurd re bike, wê xizmetê ji aştî û demokratîkbûna Tirkiye re bike. Ez jî tiştekî lê zêde bikim, xizmetê ji Kurdistaneke bê teror re bike. Em jî Kurdistaneke bê teror dixwazin. Rîca min ew e ji Rêveberiya Tevgerê, ji hevalên me ên Dem Partiyê, ji ajansê me yên nûçeyan, daîma mirov bibêje em Kurdistaneke bê teror dixwazin, qesta me teror ji dewleta Tirk e. Di daxuyaniya xwe ya 26 Cotmehê de ku bi civîneke çapemenî hate ragihandin û ji girêlayê me yên ji nava sînorên Tirkiye vekişiyan herêmê parastinê yên medyayê 25 ji wan hatin bixwe di wê civînê de amade bûn. Me diyar kiribûn ku li ciyên xwedî rîska şer ên li ser sînor em ê tedbîran bigirin li hember şer ji bo ku provokasyon çênebe, ji bo ku şer çênebe, em girêlayê xwe ji ciyê xwedî rîsk em girêlayê xwe vedikin. Vê derê tenê tiştekî me aciz dike hevanno, binêrin êdî daxuyaniya Tevgerê ye, daxuyaniya ajansê me ên nûçiyan e ecayîb min aciz dike. Mesela dibe çi? Dibe gerîlayên me ji nava sînorên Tirkiye vekişiyan herêmên parastinê yên medyayê. Hevanno, sînorên Tirkiye nine ew. Tirkiye derekî dine Bakurê Kurdistanê deverekî dine. Vana jaliyê coğrafîk ve divê em milletê xwe fêrî bikaranîna van gotinan bikin, ew der Bakurê Kurdistanê ye, ne sînorên Tirkiye ye. Divê bihata gotin ku gerîlayên me yên ji nava sînorên Bakurê Kurdistanê vekişiyan herêmên parastinê yên medyayê, yani nava Xaka Başûrê Kurdistanê, 25 ji wan di civînê de amade bûn. Diviya bu sabahata nivîsandin, vaya pêşniyaza min e, rêcayekê min e jî, mihîm e, ji ber ku 5 salan de me zihniyetekî, me wisa kevneşopiyekî ava kiriye di nava civaka me de mirov dixwaze biparêze vê kevneşopiyê. Dibêje çi? Dibêje hevanno ji wê demê vir ve li ser bengeha karê ku organên peywendîdar kirine, em li Herêmê Zapê gihîştin encameke girîng. Êvara 16 mijdarê re hêzên me yên li Herêma Zapê ku rîska şer lê hebû vekişiyan qadên cuda yên guncaw. Bi rewşa heyî re li qada ku niha em behsa wî dikin, rîska şer bi temamî ji holê hatiye rakirin. Li Herêma Zapê yani em venekişiyana wê rîska şer çêbibiya, dibe ku hin hêzên di nava dewletê de ku xweweke dijî pêvajoyê nîşan didin, provokasyon pêk banyana ji bo em pêşî lê bigirin, em vekişiyane. Piştî vekişîna hêzên me yên gerîla yên bi rîska şer li nava sînorê Tirkiye, dîsa behsa nava sînorê Tirkiye dike. Piştî vekişîna hêzên me yên gerîla ên bi rîska şer ên li nava sînorê Tirkiye, ev sererastkirin vekişîna ji Herêma Zapê re ji bo serxistina pêvajoya aştî û civaka demokratîk dibe bûye tevgereke girîng a pratîkî û biryardariya me ya ji bo pêvajoyê careke de nîşan de. Yani ez bar dikim hinek hevok tevlî heve, yani hevok min ji ajansê girtiye, lê ne mesele ye. Em divê baweriyê danê dibêje tevger, evgava me ya nû wê xizmetê ji çareseriya pirsgirêka Kurd, xizmetê ji aştî û demokratîkbûna Tirkiye re bike, em bi rêzdarî vê agahiyê ji çapemeniyê ji raya giştî re radgînin, silavên xwe ji her kesî re dişînin, dibêje daxuyaniya tevgerê. Vê derê gotina Tirkiye dîsa têde heye. Ez her cara ku bibînim, ez ê mudaxele bikim, ez ê aciziya xwe beyan bikim. Her cara ku behsa demokratîkbûna Tirkiye hatibe kirin, ez ê behsa demokratîkbûn Kurdistana bê teror bikim. Vaya ji ber ku kanala ku vê derê niha em xîtabê we dikin, kanala ku bi rêya wê em xîtabê we dikin, kanala netewî ye. Armanca me ew e ku em hişmendiyekê netewî ya ku di nava civaka me de heye, ava biye, bi xêra lehengên me, 5 salin ava biye,
em dixwazin vê hişmendiyê biparêzin. Ew qas. Yani tiştekî nû em lê zêde nakin, tiştekî nû em naafirînin, tiştekî nû em îcat nakin. Dewleta Tirkiye çawa ku navê pêvajoyê lê kiriye Tirkiye bê terör, em jî dibêjin Kurdistaneke bê terör. Em jî nabêjin gerîla ji Bakurê ji Tirkiye, ji nava sînorê Tirkiye vekişiya, em dibêjin ji Bakurê Kurdistanê vekişiya. Ez dibêjim qey ev ji alî psikolojîk ve mühim in. Osman Baydemîr wê rojê me ji we re beyan kir hevano, ez dibêjim qey xwedî mîsyonekî cuda ye, wezîfeyekî wî heye ji ber ku çend care diçe Başûrê Kurdistanê, ev cara duyeme diçe Başûrê Kurdistanê, rêzeke hevdîtina pêktîne beriya niha çûbû hem li Rojavayê Kurdistanê bi peyedê re, bi Enekesê re, bi Qesedê re, bi Mazlûm Abdî re hevdîtin pêkanî bû. Niha dîsa çûye Cem Nêçîrvan Barzanî pêvajoyê nîqaş dike. Mesele çi ye? Xuya yew erkekî wî heye, wezîfeyekî wî heye. Baya mühim e. Di demên pêş me de Rêzdar Osman Baydemîr eger em xwe bigîninê pir dixwazim bersiv bide pirsên me di derbarê hevdîtinên xwe yên Başûrê Kurdistanê de. Ez dibêjim qey niha hinek meşgûl e. Dema ku vegeriya Ewropayê pir bi kêfxweşî dixwazim pêşwazî bikim, çend pirsan jê bikim. Hem jî em dixwazin mîsyona wî hîn bibin. Li ser navê kîjan dewletî, li ser navê milletê Kurd diçe hevdîtina pêktîne yan di çarçova vê pêvajoyê de gelo dewleta Tirkiye û Rêzdar Abdullah Öcalan wezîfe dane wî. Ev jî mümkün e. Dibe ku Rêzdar Abdullah Öcalan wezîfe dabe wî. Ji ber ku Osman Baydemîr yek ji wan kesan e ku weke Leyla Zana kesayetiya xwe ya kurdewar parastiye ji bo bi destxistina mafê netewî, ji bo diyaloga nava Kurd û Kurdî Osman Baydemîr însanekî jîhatî ye, însanekî xwedî gotin e, gotina wî derbas dibe. Ev xeta xwe parastî ye. Anha divê em kumê xwedayînin pêşiya xwe ji bo pêşeroja xwe bifikirin. Em di nava projeyekî çawa dane? Milletê Kurd dibê bi xwe qerara pêşeroja xwe bide. Bi tu awayî dünya xerab be jî em naxwazin, em destûr jî nadin ku Tirk werin Kurda birêve bibin. Em naxwazin, em red dikin ku însanên weke Mehmet Uçum were li Kurdistanê Kurdan birêve bibe. Madem em dibêjin demokrasî, milletê Kurd çawa biryar bide wisa ye. Xebatên ji bo Kurd û Kurdistanê nabe sûç, divê nebe sûç, ji çarçova sûç derkeve. Ji ber vê yekê doh min bi qasî xwe rexne girt li serokê me Tuncer Bakirhan ji ber ku gotibû qet nebe bila girtiyên nexweş werin berdan. Qet nebe yani kategorîze kiribû girtiyên li zîndanan. Ya rica min ew e her kesê ku ji dava Kurd û Kurdistanê hatiye girtin divê were berdan. Li ser navê milletê Kurd hatine girtin. Yek însanekî girtî be ji bo me nabe. Em aliyekî şer in, madem şer sekinî, aliyê şer dibe êdî nekevin nava wê hesabê ku kî sûç kiriye kî nekiriye. Cezayekî çiqase, cezayekî neçiqase. Falan gerîla çend kes kuştiye, falan gerîla tevlî kîjan şarambiye, falan gerîla çek kiline girtiye, tiştekî wisa tune ye. Aliyê şer ê Kurdan dibe baweyekî komî weke sûcdar neyne dîtin. Vaya mühim e. Herkes dibe azad be ku bikaribe xwe îfade bike ji bo dava Kurd û Kurdistanê. Daxwaza serxwebûna Kurdistanê jî di nav da. Mesela ez serxwebûna Kurdistanê dixwazim. Divê nebe sûç. Min çek û sîlah hil negirtiye, min êrişê kesekî nekiriye, min mal û milkê kesekî talan nekiriye. Wê demê ez tenê fikrê xwe beyan dikim. Çawa ku ez dikarim bibêjim milletê Kurd û milletê Tirk bila bi hev re bijîn, veya çawa ku fikrekî ye, bi qasî wî fikra ku milletê Kurd bila cihê bibe, bila qedera xwe bi xwe tayîn bike, milletê Kurd wextê di encama referandûmekî de bixwaze bi milletê Tirk re bi hev re bijî, rêz û hurmeta me ji vê encamê re elbet heye. Çima? Çünkü referandum çêbûye, milletê Kurd erê kiriye. Ji ber vê dibêjim. Yadin hevando me behsa Osman Baydemîr dikir. Serokê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî, siyasetmedarê Kurd Osman Baydemîr pêvajoya çareseriya li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê guftûgû kirin. Mesela
Balaweliye min ev nûçe ji Rûdaw girtiye. Pêvajoya çareseriyê ya li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê ya rast ev e. Gotina Bakurê Kurdistanê divê mirov tim bikar bîne. Eger zextekî li hevalê me rojnameger hatiye kirin ku di ajansê xwe de, di televizyûn û nûçeyê xwe de gotina Bakurê Kurdistanê bikar neynin, acîlen divê li dij derkevin. Tiştekî wisa tune ye. Bakurê Kurdistanê divê were bikaranîn. Serokê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî îro li Hewlêrê siyasetmedarê Kurd û şaredarê berê Amedê Osman Baydemîr pêşwazî kir. Divê derfeta aştiyê ji dest neçe. Rast e. Her du alî li ser giringiya serxistina pêvajoya li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê hemfikir bûn, teqez kirin ku aştiya li Tirkiye wê bandoreke erenî li ser tevahiya herêmê bike. Nêçîrvan Barzanî di vê çarçovê carekê din dubarê kir ku divê derfeta aştiyê ji dest neçe. Pêwîst e her kes ji bo serxistina vê pêvajoyê bixebite, cehd bike. Rol hewlên wê giring in. Ji aliyê xwe ve Osman Baydemîr jî ji bo rol û hewlên wî yên ji bo serxistina vê pêvajoyê spasiya Nêçîrvan Barzanî kir. Li gorî daxuyanî hilbijartinên parlamentoya Iraqê, rewşa Sûriyê, rewşa Rojavayê Kurdistanê jî hatin guftûgû kirin. Di vê navberê de me behs kiriye li Rojavayê Kurdistanê şer û pevçîn hêjî nesekinîne. Hêzên hikûmeta Şamê hêjî êriş dikin. Wextê ku hêzên hikûmeta Şamê em dibêjin, şik û şupa me divê tune be ku ev provokasyona dewleta Tirkiye ye. Li parlamentoya Tirkiye cara ewil gotina Kurdî ket qeydên fermî lê piştî çend saetan dîsa ji qeydê hate rakirin. Bifikirin divê demê de ku wextê ku ez dibêjim tenê aliyê Kurd tavîzan dide, ji herêmê xwe herî stratejîk vedikişe me değişîne baş e. Hûzanin ew tünelên li Zapê bi kîjan ked û emegî hatin ava kirin. Me dît. Ew tiliyên mîna Kurdan ê wan keçî xortên me bi wan tiliya hat kolan. Ew tünelên me. Tünelên berxudanê. Aniha ev dewleta ku ji aliyê Kurda dixwaze ji Zapê vekişe bi xwe tenazül nake gotinekî Kurdî jî bixe nava qeydên meclîsê. Ew xwaza kepaze ne. Ew xwasa rezîl û riswan e. Rêvebirên dewleta Tirkiye rezîl û riswan e. Bûyer îro di dema guftûgoyên li ser bütçeya sala 2026 ya Wezareta Karê Navxwe ya Komîsyona Plan û Bütçe ya Parlamentoya Qewmî piştî ku Wezîrê Karê Navxwe Alî Yerlîkaya pêşkeşiya xwe kir, parlamenterên Dem Partî Dîlan Kunt Ayan û Mehmet Roştî Tûriyekê axivîn di dema axaftina xwe de wan hin gotinên Kurdî bikaranîn. Wekî mînak yani. Mesela Tîriyekî dibêje jin kart. Jin kart meselekî ne mühim e. Yani ew kart martê otopîsan yan jî şaredariya helfetî. Di qeydên fermî de wekî Kurdî cih girtin. Lê duruşma jin jiyan azadî ya ku Dîlan Kunt Ayan bikaranî wekî di qeydan de hate nivîsandin. Yani wekî çi hat nivîsandin? Nokta. Yani X. Zimanê ku nayê zanîn. Hate qeyd kirin. Piştî 2 saetan hatin jêbirin. Lê piştî nêzîkî 2 saetan ew gotinên Kurdî ji qeydan hatin derxistin. Hevan gotinê Kurdî ku dibêjin ew jî ne Kurdî ye. Mesela navê qartê ye jin kart. Ji wî jî ditirsin. Navê şaredariya xelfetî. Yani gere bibêjin xelfetî belediyesî. Şaredariya xelfetî cih girtiye di qeydan de. Ew jî rakirin. Dijminiyekê ew qasa bê sînor û çawa dikarin kîn û nefreta li hember Kurd milletê Kurd merû çawa tarîf bike êdî. Merû çawa neyêşî. Acayip tiştekî ye. Mesela piştî 2 saetan ew gotinên qaşo Kurdî ji qeydan hatin derxistin. Li şûna gotinên Kurdî sê xal, sê nokte hatin danîn. Ez bi hezaran însanan radikim serpiyan ez dibêjim ev meclis ne meclîsa min e. Gotinekî min jî eger tenazül nakin qeyd bikin di wan qeydê xwe de, di wan nivîsê xwe de, ez wê meclîsê red dikim wekî meclîsa xwe nabînim. û ez dewleta Tirkiye dawet dikim ji Bakurê Kurdistanê vekişe. Yani ya mümkün ne bi vî şeklî em bihevre bijîn. Ya mümkün ne yani. Hevanno nasnameyên sê gerîlan hatine eşkere kirin. Ji vir û pêve çiqa ji destê min were her cara ku
HPG yani jî tevger şehadeta gerîla îlan bike ez dixwazim eşkere bikim. Divê merov fehm bike însan di kîjan şertan de mezin dibin hele şertê Kurdistanê de. Merov çawa digihêje dibe 18 salî 20 salî û merov xwezana dike bi sedan perwerdeyî re derbas dibe. Xwe birêk û pêk dike. Paşê jî diçe bi guleyekî tê kuştin. û va însanên me dibe em heta da wî emrê xwe tim bi bîr bînin. û sersaxiyê em ji malbatê wan re bixwazin. Ev însanên me ê şehîd 5 salan ket û emek didin. Bi xêra wan em gihîştin hişmendiya neteweperweriyê ku îro dewleta Tirkiye hewl dide ji mêjiyê me ji nû ve derbixe. Hişmendiya mantıqa neteweperweriyê an netewî ku îro li cem me heye mevcûd e bi xêra van însanan çêbiye di hişê me de. Serê salê bû yani serê sala 87 û 88. Cara yekem di jiyana xwe de min nexşeya Kurdistanê dît. Ez wisa vecê neqîm. Cara yekem pê hesiyam ku Kurd li Îranê, li Iraqê, li Sûriyê, li Tirkiye hene netewe û dixwazin bibin yek, dixwazin sînorên navbera xwe de rakin. Ez behsa ruhê netewî dikim. Çawa li cem însanan heye wextê ku mirov tev de dikeve hereketê. Min ji xwediyê xelîtê pirsî ev çi ye? Gotin rêxistinek heye bi navê Rêxistina Partiya Karkerên Kurdistanê ji bo yekkirina vê coğrafyê destpêkiriya şer dike û Kurdistan ava dike. Wê demê hestê mirovan dikeve hereketê hestê netewî tu dibêjî ev rêxistin li kudra dunyayê be ez ê biçim pêra bikim tekîlî ez ê bibim ferdek ji wan. Ji xwe wisa dest pê kir. 38 sal derbas bû. Yan tiştekî wisa. Yani 38 sale bê rawestan kêm zêde canan bi perwerdê dibe, canan bi pêşxistina zimanê Kurdî dibe, bi vekirina dibistanan mekteban dibe, bi rojnamegeriyê dibe, bi pêşkêşvaniyê dibe. Feq nake. Şer netêda ji ber ku di xulqiyeta me de şer tune ye. Ez ji çek û sîlah ji berê ve hez nakim. Ji kuştina însanan hez nakim. Bi şiklên cuda min tim aniye heta îro. Demekî ji ber ku me ziman zanî bû li Ewropayê xebatên dîplomatîk jî me bi rêve birin. Ama bi giranî me rojnamevanî kir. Rojnamevanî jî na. Spîkerî û pêşkêşvaniya nû çi ye? Wisa baştir e. Yani karê televizyonê, karê ragihandinê. Yani piraniya hebûna min ya di nava vê tevgera azadiyê de ya di nava vê têkoşînê de piranî ez bêjim bi rêya medyayê çêbiye. Di nava medyayê de jî bi pêşkêşvaniyê bi xebatên televizyonê çêbiye. Yani 30 sale bê rawestan di xebatên televizyonê de me aniye heta îro. Yani ez behsa wê evê dikim ku hestên netewî li cem her însanî heye lê divê mirov şiyar bike. Mirov tev de. Bîne bîra wî. Niha ev hestên netewî hêdî kêm dibin di nava nesla nû da, di nava cîwanan de veya me xemgîn dike me değişîne hevanda. Navenda ragihandin û çapemeniyê ya hêzên parastina gel HPG nasnameya sê gerîlayan eşkere kir ku siziyê tîrmeha sala 2018 li garê jiyana xwe ji dest dane. HPG di daxuyaniya xwe de got em hevalên xwe munzûr, artim, berxwedan behs kirin bi hurmet, bi hesret bi bîr tînin. Li gorî daxuyaniyê agahiyên li ser nasnameyên gerîlayan wiha ne, Munzûr Sterk navê wê fermî Erdal Yıldız e, ji Dêrsimê ye, navê dayîka wî Fîdan, navê bavê wî Hesen Hüseyin e. Artim Cîwan jî navê wê fermî Delîl Hulaku ye, ji Amedê ye, navê dayîka wî dayîka Xuleke ye, navê bavê wî Remezan e. Gerîlayekî din heye Berxwedan Cudî, navê wê fermî Yasîn Garan e, ew jî ji Şirnexê ye, navê dayîka wî Vecîde, navê bavê wî jî İbrahîm e. Munzûr Sterk 1995
artım ciwanjî 2014 tevlîna ve gerîla bibûn. Sala tevlîbûnê û fotoğrafê berxwedan cûdî heta niha jî nehatine parvekirin. Siyasetmedara Kurd Berivan Kutlu ji ber nexweşiya penceşêrê ji ber kanserê jiyana xwe ji dest da wefat kir. Çalakvana tevgera jina azad tejêya bû. Hevşaredara berê ya Cizrê bû Berivan Kutlu li Edeneyê li nexweşxaneya ku lê dihate dermankirin mixabin koça da wî kir di emrê xwe yê ciwan de. Berivan Kutlu demekî dirêj bû ji ber nexweşiya penceşêrê a pêsîran li beşa onkolojiyê ya nexweşxaneya dewletê ya Balcaliyê li Edenê dihate dermankirin. Tevî tedaviyê jî Berivan Kutlu îro koça da wî kir. Cenazeyê Berivanê wê sibê li navçeya Silopiyê Şirnaxê were veşartin. Ew li wê derê merasimekî were li dar xistin. Em jî ji malbatê re sersaxiyê dixwazin. Maraton e. İnsan dikevin nava vê tekoşînê heta derekî diçin paşê jî şehîd dibin, jiyana xwe ji dest didin. Vaya adetê vê dunyayê ye. Li Dêrsimê tevgerekê balkêş heye, baş e. Meş çêbûne, mîtîng çêbûne, nerazîbûnekê heye li hember dewleta Tirkiye. Bi pêşengiya platforma xweza, jiyan û jîngehê ya Dêrsimê bi hezaran kes li dijî projeyên kanên madenê, li dijî talankirina xwezayê xwepêşandanekê li dar xistin. Girseya gel ji kolana hunerê heta qada Seyid Reza Meşiyan duruşmê avêtin, yani slogana wan çawa ye? Emrê nedin talana xwezayê. Rast e. Emrê nedin talana xwezayê. Li Kudra Bakurê Kurdistanê dibe bila bibe, li başûr jî dibe emrê nedin dewleta Tirkiye ku werin bi traktoran, bi rêya cerdevanan xwezaya me talan bikin, bi rêya karsazên xwe werin kanên madenê vekin. Kanên madenê wextê vedikin ew axa wî, xweliya wî, ew diçe ser zeviyan her perîşan dibe. Hem ji bo heywanan û hem ji bo xwezaya me hakikaten talan e. Tülay Hatimoğulları, Hevseroka Dem Partiye, Parlamenterê CHP'ye Bursa'ya Orhan Sarıbal, gelek nûnerên saziyên sivîl jî hatin tevlî meşîbûn. Mesela dibêjin tekoşîn li dijî pergala kapîtalîzmê ye. Ez vê meseleyê red dikim hevan. Eleqa wî bi kapîtalîzmê tune ye. Dewleta Tirkiye xwezaya Kurdistanê talan dike. Li ber nakeve. Hedefa me de divê dewleta Tirkiye hebe, mantıqa dewleta Tirkiye ya talanker hebe di hedefa me de. Ozan Dîno du roj beriyan ha ez pê raxivîm. Soz da ku ew ê tevlî kanala me bibe. Tiştek baş e. Em ê behsa berhemî wî bikin. Em ê jê stranan bixwazin, stran zindî ji me re bibêje. Îjar niha xelatek stendiye. Em hinek behsa wî bikin ka xelat çi ye, çawa ye. Mesamê xelata hunerê a serkeftî da Ozan Dîno. Mesam çi ye? Şirketekî çawa ye? Ez ê behsa wî jî bikim. Hunermendê navdar Ozan Dîno jaliyê yeketiya xwediyên berhemên mûzîkê ê Tirkiye navê wî Mesam e. Wekî hunermendê herî serkeftî yê Kurd hate xelat kirin. Mesam hemî hunermendên li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê xwe qeydê Mesamê dikin. Ev komeleyekî wan e. Yani kî şîirek helbestek binivîsîne, kî mûzîkek çê bike, stranek binivîsîne, xwe qeyd dike Mesamê. İdî li Kudra Tirkiye, li Kudra cîhanê ew stran were gotin di televîzyon û radyoyan de ew para wî hunermendê tê veqetandin. Yani Mesam şirketeke navbeynkar e. Ji hunermendara xizmetê dike. Tabî para xwe jî digire yani. Îja ji ber ku Ozan Dîno jî endamê wê Mesamê ye, wekî hemî hunermendan. Hunermendê ku xwe qeyd nekirine dikarin biçin xwe qeyd bikin. Hêvî ew e ku di nava Kurdistanê de jî saziyek weke Mesam hebe. Ku bikaribe berhemên hemî hunermendan bixe bin qeydê, bin parastinê û heqê wan çi be ji aliyê maddî ve manevî ve heqê wan bide. Ji ber ku Ozan Dîno li Ewropayê li Surgunê ye, di merasimê de li ser navê wî hunermend aranjörê Kurd Hakan Akay xelat bi dest xist. Yani li ser navê wî Hakan girt, Hakan Akay hemşeriyê min.
ji destê Mikail Aslan girtiye. Mikail Aslan xelat daye. Mesamê di 39 merasima xwe ya xelatdayînê de ku li navenda çandiyê Atatürk sembolê hate li darxistin. Di nava 3500 hunermendan de kesên serkeftî xelat kirin. Xelata Ozan Dîno li gorî statîstîkên guhdarkirina li ser platformên dijîtal û dihata mafê telîfê hatiye diyarkirin. Kîjan hunermend herî zêde hatiye guhdarkirin li ser platformên dijîtal, kîjan hunermend herî zêde mafê telîfê bi dest xistiye, ew hatine tespît kirin li gorî wî xelat hatiye dayîn. Ozan Dîno dibêje ev xelat hem ji bo wî hem ji bo muzîka Kurdî ciyê kêfxweşiyeke mezin e. Her çi qas ez bi xwe ne li wê derê bûm jî wergirtina vê xelatê nîşan dide ku muzîka Kurdî êdî qonaxeke diyar li pê xwe hiştiye. Ji ber vê yekê ev xelat hem ji bo min giring e hem jî ji bo muzîka Kurdî gelek watedar e. Gelek kesan pirsiye çima xelat dane Ozan Dîno. Berpirsên Mesamê çi dibêjin? Ev xelat li gorî statîstîkên platformên dijîtal hatiye dayîn. Dayîna vê xelatê ji bo muzîka Kurdî di van rojên giringên pêvajoya aştiyê de nîşaneya wê yekê ye ku wê hin mijarên de guherîn çêbibin. Yani pêşketin çêbibin di mesela serbestiya Kurdî de. Êdî hatî. Hêvîdarim di demekê kin de guherîn çêbibin, rêlber ve yera min a welît vebe, hevdîtina min bi heskiriyên me re çêbibe û ez dixwazim biçim cemgerê xwe yê Bakurê Kurdistanê. Hem li ser navê xwe hem jî li ser navê muzîka Kurdî gelekî kêfxweşim dibêje Ozan Dîno. Li gorî daneyên Mesamê Ozan Dîno di aynî demê de hunermendê Kurd dibê herî zêde mafê telîfê wergirtiye. Di merasimê de ji bilî Ozan Dîno bi dehan hunermendên din ên Tirk jî hatin xelat kirin. Di vê naberê de ez bînim bîra we hevano. Heftê meha pêşiya me yani heftê meha danzdan li Axinê konsera Ozan Dîno heye. Ez firsend bibînim ez ê biçim. û beriya wî eger bikare bibe mîvan şevekî em kêfxweşî wî pêşwazî dikin. Ka em bidine wê çawa be. Rusyayê êrişê keştiyekî Tirk kir. Keştiyeke Tirk. Ev jî wêneyên ku dibînin aliyê çepê Rusya êrişê keştiya Tirk kir. Mesele çi ye ez heme ji we re bêjim. Hêzên Rusyayê bi dronan êrişê keştiyeke Tirk ya bi navê Orinda kirin. Keştiya ku li bendera İzmailê ya Oblasta yani Odessayê Ukraynayê rawestiya bû nêzîkî 4000 ton gaza şil LG vediguhest. Li gorî nûçeya Euronûsê êriş li nêzîkî sînorê Romanyayê pêk hatiye. Di keştî de şewat derket. Gundekî nêzê sînorê Romanyayê jî hatiye vala kirin. Xebatkarên keştî hatin tehliyê kirin. Wezareta Veguhestin û Binesaziya Tirkiyê jî bûyer piştrast kir û ev agahîdan keştiya LPG ya bi navê Orinda bi ala Tirkiyê bû 16 xebatkarên Tirk têde bûn li bendera İzmailê li Ukrayna di dema valakirinê de rastî êrişî hatiye şewat derketiye di wê keştiyê de. Xebatkaran bawekî ewle keştî terikandine tu birîndar tunene tîmên îtfayê mudaxelê şewatê kirine. Vê gavê rewşe aliyê wî yê siyasî gelekin. Aliyê siyasî heye hevano. Ez dikarim spas bikim ji we re hevano. Ji ber eleqeya we ji bo vê kanalê ji bo ku hûn pêş dixin, hûn destek didin, hûn dibin abone, hûn dibin endam. Di van du hefteyên dawî de hêjmara endamê me pir zêde bûne. Endam tiştek ku ez dibêjim endam hevano. Li ser rûpela sereke ya kanala min fotoğrafê min heye li kelekê jî linkek YouTube'ê heye. Hûn pê lê dikin li wê derê endametî derdikeve. Li gorî hêza xwe, li gorî quweta xwe hûn piştgirî didin kanala me hevalê me rojnameger jê fayde dibînin. Meseleya we yani. Şêxa Hesîna. Şêxa Hesîna inşallah ne Kurd e. Dadgeriya Bangladeşê bi sûcbariya pêkanîna sûçên li dijî mirovahiyê cezayê darvekirinê li Serokwezîra berê ya Bangladeşê Şêxa Hesîna birê. Dadgeriya Bangladeşê roja duşemiyê piştî ku Serokwezîra berê Şêxa Hesîna sûcbar kir cezayê darvekirinê lê birê. Desteyek ji sê dadgeran dadgeha tawanan ya navnetewî ku dadgeha sûçên şer ya navnetewî ya Bangladeşê ye
روژا دوشمیه بریار خدا و دیار کرد که حسینا فرمانا کشتنا دروی قانونی دایه بویه سدما کشتنا به سدان کسان پر دخواست هوان نواره سری طایب اردوغان جی اف عینی تشت یک جدادگران جدما دارزاندن داد گوت شیخا حسینا فرمان کشتنی دانه نکاریه تدبیر قانونی بگیره به وی که سوچی لدجی مروباهی کریه دادگران چه گوت وکیدن پر اشکره و چالاکوان پارتیا خود تشویق کریه فرمان کشتن و جهول را کرنا خواندکارن خو پیشاندر دایه اسیان چه بیه خواندکاران اسیان کریه و جی فرمان دایه آلیگرین پارتیا خوش بو ایریش سروان بکه لگوری شهادیه دادگاهی تی تخمین کرن که ده هفتهین خو پیشاندانان ده ده سال 2024 ده نزدیک 1400 خواندکار هاتنه کشتن نزدیک 25000 کس بریندار بونه شیخا حسینا جه سال 2009 حتی هلوشاندن حکمت اوی ده سال 2024 لبنگلادشی حکم کربو مرو وقتی ببه دستلاتار جن به میر به خویای پر نمهیمه مرو ظالم به ظالمه tabi ez günahı jinekê negirim edin zanim di kîjan şert û mercan da çêbiye mesele çi ye daw çi ye lê hukmdar li her derê hukmdarin zalim li her derê zalimin cinsiyeta wan nemihîm e jin be mêr be di derbarê Îran û Rojhilatê Kurdistanê de nûçeyekî pir ecêb heye şer li serê rêyên Îranê cengek heye cenga kuştinê bê sebeb 20,000 insan hatine kuştin de trafîkê de ez dibêjim kuştin ji ber ku nemirine kî rê çê nekiribe bûye sebebê kuştina van însan dewlet belediye ew însanên ku ehliyet bê serûber dide wan însanan perwerdeya şoferiyê tam nabînin ehliyet digirin wana hemî sûcdarin Rêveberiya Polîsê Trafîkê ya Îranê agahiyên nû yên qezayên trafîkê li ser Îran û Rojhilatê Kurdistanê belav kirin li gorî agahiyan li Îran û Rojhilatê Kurdistanê di her 20 deqeyan de kesekî ji ber qezayên trafîkê jiyana xwe ji dest dide dimire alîkarê Rêveberî Polîsê Trafîkê yê Îranê Selîmî dibêje li cîhanê qezayên trafîkê sedema nehem a mirinê ye li Îranê ev sedema sêyem e erê yani însan ji ber kîjan sedeman dimirin li gelek deverên cîhanê dikeve rêza nehan dehan li Îranê di rêza sêyem de ye însan piranî ji ber çi dimirin ji ber qezayê trafîkê Selîmî dibêje rojane bawekî navînî 505 kes li Îranê ji ber qezayên trafîkê canê xwe ji dest dide rojane ha rojê 505 cenaze derdikevin ji nava malbatan 600 heta 700 kes birîndar dibin îjar ne tenê ew kesê ku dimirin û malbatê wan da şîn çê dibe ew kesên ku dibin sebebê qezayê jî ew jî nikarin dî rehet bijîn ji ber ku bê hemdê xwe bûne sebebê mirina hên însanê de li gorî agahiyan îsal hejmara kesên ku ji ber qezayên trafîkê li Îran û Rojhilatê Kurdistanê jiyana xwe ji dest dane derdikeve ser 20,000 kesan ev hejmar di salên borî de bawekî di navbera 16-17,000 kesan de bû li îsal ev pir zêde bûye di heft mehên dawî de ji sedî pêncî û sisî kesên mirin birîndar bûne dibin çil salî rane li gorî aynî agahiyan ji sedî pêncî û dudiyê mirî û birîndaran li ciyê bûyerê jiyana xwe ji dest didin yani qeza trafîka xwese giran e ji sedî bîst û dudiyê kesên ku îsal jiyana xwe ji dest dane şoferên motorsîkletan e ji sedî bîst jî mêrin wekî din li vî welatî nêzîkî 41 milyon wesayît hene ji sedî bîst û heftê wan kevnin ji kar derketine ew jî dibin sebebê qezayê rê xirabin otomobîl modelê wan kevnin ehliyetê wan ne li gorî usûlê ne bi pergala xal û xarzî ehliyetan didin yani ruşvet
ev jî hemî dibin sebeb ku însan jiyana xwe ji dest bidin. Her sal li Îranê Rojhilatê Kurdistanê nêzîkî 20,000 kes di qezayên trafîkê de jiyana xwe ji dest didin, dimirin hevan me. Ka we çi nivîsiye? Ez ji we re spas dikim. Tiştek ku tenê dikarim bikim ji bo we ew e mala we ava. Hûn her hebin. Em bi xêra we hene. Vê derê niyeta me ew e ku dengê Kurdî di nava malbatê we de bilind bibe, zarokên me, nifşên nû dengê Kurdî bibîsin. Çiqa ji destê me tê em Kurdî herî xweş, hêsan, Kurdiya civakî em daxivin. Ev e. û di ber re jî agahî eger we girtibe, we şîroveyekî we ji şîroveyekê me fayde dîtibe pir baş e. Ez xatir ji we bixwazim hevan. Gelek hevalê me daîmî hene, tim li me temaşe dikin. Heqeten ez minnetdarim. û gelek hevalê me jî ji ber ku qeyd nebûne li ser YouTubeê nikarin bibin endam, nikarin bibin abone. Vaya heyf e. Hûn çiqas beecîbînin, hûn çiqas şîroveyan binivîsînin, hûn çiqas bibin abone, dengê me ew qas zêdetir dikeve nava malbatê Kurdan. Ji ber vê ye rêca me, yani ew e hûn hinek li gorî usûla wî çi ye wisa bikin. Yani êdî abonetî dibe, ecibandin dibe, vesilê. Saetên pêş me de tiştekî awarte çê be, ez hema kamera dikim, derdikevim pêşberî we, xizmetê dikim. û tiştekî awarte tune be, nûçeya xwe duwarê bikin, îjab nake elbet. Eger ez derkevim, zanibin ku tiştekî nû heye. Bi xatirê we silav rêz hevan me.